Duh bi şev temaşevanên hêja min du hunermendên ciwan carê yekemîn li Hewlêrê gihandin hev. Du ciwan, yek ji wan Ciwan Haco, yê din jî Bilind Îbrahîm. Yanî du dostên min yên delal in bi rastî. Me li mala Ciwan hev dît. Bilind bû mîvanê Ciwan Haco li mala wî. Jê re got mamoste, tu mamosteyekî mezin î, ekoleke muzîkê yî. Ciwan Haco jî bi rûyekî li ken bersiva Bilind da û got, Bilind dengê te gelekî xweş e, xweş stranan dibêjî. Bilind çi kir? Rahêşte tembûra wî û bi hev re strana Tu ciwan î gotin. Neçe bêriyê keçê tu ciwan î, xortên gundên me hemû şivan in. Zanin tu rind î finda baxan î, bayê evînê tu nûhilan î. Binêrin ka çawa bi hev re stranê xweş dibêjin. Em evro mêvanê mamostayê me yê mezin û gewre Ciwan Hacû ne. Tu gelek xêr hatî. Em ber dengê te yek mezin bûn û stranê te yê xweş. Emir dirêj bî înşallah. Dengê te jî xweş e, te jî xizmeteke baş dikî, serkeftinê ji te dixwazim. Tu her serkeftî jî. Her sax bî mamosta. Ez straneka te bêjim bes Ekîd ez wek te xweş nabêjim. Na na tê xweş bêjî çawa? Cemawerê te jî Dengê te xweş e tê xweş bêjî. Neçe bêriyê keçê tu ciwanî Xortê gondê me hemî şivanê Neçe bêriyê keçê tu ciwanî Xortê gondê me Hemî şivanên zanin tu rindî Finda baxanî bayê evînê Deşn û hêlanî Neçe bêriyê keçê tu ciwanî Xortê gundê me hemî şivanên zanin tu rindî Finda babanî bayê evînê Teşn û hêlanî Tu rinda gundî her kes te zanî Ê tu nezanî sorgol mefiroşe.